Xwe da radyona Îzgê Dengê Bexda hinda bername hebîniyet wî wextî yê strana bixwazam nizam çende tiştê sadî parçe şeira xelkî dixwend min jî gudarî dikir. Bîrhatinê te hingî di bîran bîniyet karesata 75ê teqrîben tesîr min kir. Hemî berpirs û mesûl wextê Kurd faşil bîn û hatîne xwarê gele mesûl birine xwarê birine cinûbî Me ewil ewil hozana min gotî ev parçe min hinar te îzgê Bexda wî wextî dixwand. Ew hozan jî bişt enêrgizim ez a şîn bîm hindav avê bi hikmê rojê û xunavê bi baranê. Boçî bihara rengîn hat û çilmine kir zivistana sar û tezî hat çilmine kir bihara rengîn gul û kulîlkên weryan ketine bin hor û zingav û derya çûne deşt û û ew ê bê xudan me behsa nav heta dûmayê eve eve heta dûmayê belê. Serbora min teqrîben salê 84ê ez çûme nav karê hunerî jî ez wek hunermend min karê şanoyê dikir û temsîliya bes hezan pitir gel şeirê bî min hozan jî ya nivîsî gel hindê belê. Belê. Ew stira ew efû ew helbesta te ya bi navê ez Nêrgiz im. Salê 78 de. Teqrîben salê heftê mişmêj e digot min bûyzgeh navê piştîngî min li 78 87 li rojnama hawkariya wî wextî derket min li wê re belav kir belê. Her ew parçe hozan. Her ew parçe hozan belê. Û ez şingî were min li gela rojnam û govara min berhemê Hozanê belav kirîn. Yê wî wextî û yê piştî serhildanê û heta vê gavê berdewam û vê gavê Facebook û ew ê elektronîyê hatî hema em li mala xwe dî tiştî belav dikin. Mişe yanî tiştê edebî ez mişe belav min belav dikin xas berî va înterneta min cerîda û micella û micelêt kurdî dîdarê televîzyonê radyonê gelek cara me dixwend mêhrecanê hozan xwendinê Ez gelekayê beşdar bîm û em berdewam în yanî em her bi xwe nivîsîn û bo hind bi xwe û hind bo xelkî û hind bo cerîda û em berdewam bo rojnameyê kurdî belê. Mamosta heger em behsê qonaxên giring bikin di jiyana te de wek kesayet û her wekî şair. Tu dê çawa behsê vê va qonaxan bikî? Xwedê baş min ve qonaxa berî serhildanê pitir hozaneka çevengî bî. Hozaneka hîtafî bî ya heku dibêjin ya teheddiyê bî dijî dijminî û mirov neşiya mibaşir îla bi çevenga yanî te meselen da behsê kevekî key keye pêşmerge da behsê rîbarekî key da behsê tiştekî key ku dijî ya mijewî bû ya mijewî bî ya Heku dibêjin ya veşartî bî tu şêwekê dî mirovî derbirîn şizir û bîrê dixwe dike dijî dijminî û pitir ya tehediya dijminî bî yanî ya wisa bî. Piştî serhildanê pitir yanî hozana azad e û pitir ya hema vê gavê car hemî sohbet azad in û xweştir in. Bes ew germa xwendina hingî û şeirê bû hingî vê gavê ew te'dat hate kirin wextê mirov hindî hindî hozan e ji verêja hizir û bîr û bawerê mirov ye êdî çendî mirov pitir nexweşiyê de pitir yanî mirov îbdaê diket pitir mirov derbirînê hest û hizir û bîrê dixwe ket dûr hêlê li dû nav de jî lema hozan dibin pitir Wî wextî çevengî bîn, wî wextî mijewî bîn, veşartî bîn, yanî mirov da marekî kete dijmin, da kevekî kete pêşmerge. O bêhtir sîmbol û hêma bi kar tîne. Sîmbol û hêma bîn û wek heko gotî ya wisa bî hozan piştî serhildanê pitir ya azad e û pitir xelk. Yanî em dîsa ez hez dikim vê vê dubare bikim. Yanî ji not û êkê were hem helbestvan jî azad bû. Belê helbestvan hem helbest jî azad. Helbest xwe jî azad bî. Rast e vê gavê jî hindî biçek ya ew bît Te'da bû. Ew bît ya te'da bît heta xelkekê pitir yê rewşenbîr tê diyek di ihtimalekê sadet hindek new'ê tozanê em nivîstin tê nagehen yanî ev bû ya bi zehmet e vê sê çar ca xwîn heta tê bigehît bes bi tamtir e yanî piçek her çeveng tê de piçek hind ya hema hosaya sade sade jî bît ya bêtam e yanî vê piçekê ji remziyetê ya remziyet bît yanî hinde tişta rimûs hebin ez xwe li gel hindê me ez her hemî şikila jî dinivîsim. Seyda ew şi'rê eger em disa behsê şi'rê şi'rê çi çi giringiya xwe hebû li defte da ku tu destpêkê xwe bi şi'rê dest pê ket nek nek bi rekezekî edebiyê dîtir. Xwedê ya ji min ve Hozan gelek bên Hozan Demirî tu mirî berî neda sala ji xelkî digot Hozan Demirî Hozan hezeke ihtimala hekû bin îlhame bo xudan ket rast e îlhameke tê bes min pitir hejê kir yanî mirov şêt pozanê derbirînê gelek tişta biket ya ji min ve bo min xweştir bî bi sanahîtir bî ihtimala tu biçî meselen şanoyê de gelek pê divê heta ku dibên deyka hemî edebiyata ne bes heta tu derbirînê mesrefa ka zexm pê divêt mimesil pê divê nasek pê divêt heta tu şêwê hizrê biyeynî pozanê tu şê çîrokeke gultan parçe hozanekê fikreka mezin peyvê biçîk zîka biyeyînî. Belê ji ber hindê min pitir heş hozanê kir û heko dibên eve îlhameke bû hinde ca bû min bitêt. Bû min bixwe ez nizanim ihtimale hat vê gavê de tiştek bêt, ihtimale bi şev bêt, ihtimale bi roj bêt, ihtimale tu yê şîvê dixwey bêt tu wereqe bazê tiştekî bo te hat tu binivîsî. Bes ew jî hozan jî vê tu heko dibên bergawdnekê başê yê yê xwendinê, nivîsînê berî hingî te gelek xwend bît, edebiyat xwendbin, tişta bixwînî heta tu keltorek li pişt hebît ku da tu bişêy derbirînê bi va hizra çêkey û armanc herê her êk ji me mesela ez hozanê dinivîsim armancek habe ez pê armancê geyînim. Êdî çiya evînî bî, çiya welatparêzî bî, çiya siyasî bî, çiya komalatî bî yanî bi rêka hozanê min divêt ez war armancê hezê dixwe xweşiyê dixwe, xirabiyê dixwe, nexweşiyê dixwe ew tiştê ji dorhêlê mirovî başî xirabî mirov şêt bi rêka hozanê ya şima bi sanayî te ez çêm geyînim. Belê. Caran wextê em behsê serborê şaira dikin û piraniya şairan rastî astengan tên yan jî zehmetî bi wan çêdibin di vê rê pîvana şi'rê de. Te wek şair tu çi asteng hatine pêşiya te? Xwedê asteng berê min şeh bîn. Hikmetê gelek caran mirov vî tiştek nivîsî ba ihtimala cakê mehrecaneka hozan xwendinê me em çûn me hozan xwendin. Min behsê hinde gulê zer kir. Wala got paşî bila gote rafîqekî got bila bête defmel îdarê. Ez çûme wêrê hindek rafîq li wêrê bîn. Ew müdîrê neşatê Yusuf Îşe ew li wêrê bîn mecmueka biraderê Kurd jê niyaz jî digerin bes ew em nê got êdî tercûme dikir. Da wê hozanê tercûme ket kanê başî û xirabiyê tê hema behs piçekî ev kiriba gotî te bo çi êdî wextê berê mirovî li mehrecana behsê tiştekî çevengeka kurdî kiriba guleka zer kewî dest diqutan. Êdî ji ber va tişta ne mirovê azad bî ne hozana azad bî. Yani astengê hingî gele bî. û astengê belavkirinê hebîn, astengê feqîriyê hebîn, astengê ez Da ku dibêjim min şolê mal dikir, kasibî dikir. Yanî asteng min şehit di rêka belavkirinê de, di dehozanekê hinêrî cerîdekê te hindî dayê te xwarê bû te hindek. Heta vê gavê jî tiştê wisa ragihandinê. Te tiştek dilîne te hindî meqesek dayê telefonê an dayê te xwar be xedê hinde tiştire te wizanê tama wê a jê birî. Yanî astengê wisa hebîne bes pa piştserdanê her baştir e yanî ji berê. Eger em astenga dana rexekî em çi ne bêhnvedaneka şi'rî ka tê çi bo me bixênît? Ez ê bi şi'rekê Jîlank. Daristana Jîlankê te de her ji kevin de nêçîrvanekê desthelim herû digel elinda spê de bihost bihost qulaç qulaç zincîra çayê lêvê te sor digerim hişyar be çavê xwe nezilqutîne. Wekî siyabendî nekut min jîlan ku biriyê te de bikevim, kîratiya derya çavê te de bin av bibim, dîn û har bibim, qeraxê riyê te nazik nekevim, her bihêle, her bihêle çavê xwe nezilqutîne, esmanê hizê min ê şêlî, şêlîtir lê neke, bila her wekî sivora xwe bi mijîlankê te ve dadem. Xwe bilind kem. Xweş xweş têra bilindtir lê bikem. Ser pişta heyvê bi xwe xanîkekê tecawiz çêkem. Bihêle, bihêle çavit xwe nezilqutîne, mij bilindahiya neberde, li bin piya perçiqim. Mixabinî min, çinku di hebûna xwe de aşiqê bilindiyan im, lewra çûyme gul pîtkê mijîlankê te û jor de derya çavê te şîn dinêrim, geştiyê di ahinga tê de bûn. Pivdankê di kesk û sor û zer, gel qolê di kotirkê spî bo esmana bilind bilind dibin. Semaye, şahî û govend e, bihêle çavê di xwe nezilqutîne. Roj roja me evîndara ye, gav bi gavê ahinga berfireh dibît, sinorê çavê te hem yê dê vegirît, sinorê çavê te hem yê dê vegirît. Belê. Seydayê Miqdad, eger em nûke behsê tewerekî dîtir bikin ji vê serborê, em dê hîne behsê wênê bikin, wêna şi'rî. Tu çend wêna şi'rî tu çawa tewzîf diket naxasim em ê demekî de ne pêşesazî û teknolojiya wêne manşêtê wê yê pehne û ya li herî pêş e. Tu wênê çawa tewzîf diket di va kewdanan de? Xwedê ev xwe vêt giringiyê gelek wêneyî de. Te ku bes êk cildê kitêba min tu bînî dê zanî gelek giringiyê wêneyî de. Wêne te ku gelekî ragihandin bên wêne tax bî. Ev ku tu bînî be xedê marekê zexm e. Heku tu hozanê di bixwînî hemî behsê mara û dîpişka û dijmin in ev e. Dijmin in kêf jala û edê bi te vêga paşî xabîrî xwînim dê tê de diyar bî. Mar e dijminê me ye. Dormandor dijmin in. Ev e afret e jî tu bibînî. Afret e divêt xwe rizgar ket. Milet e divêt xwe rizgar ket. Zarok e divêt xwe rizgar ket. Remzê quwetê ye. Remzê ya divêt afret xwe rizgar ket. Yanî pitir wêne gelek giring e di nav hozan de wî. Êdî xas wênê şerî. Her kuplekî vê wênê xwe hebî. Wextê tu hozanê xînî êk hema li ber peyva te hozanê Şit wênekî bû çêke. Lê tê wisa bî tozan. Yanî hind ez pitir giringê gelek wêneyî dem rastê. Wênê nav tozanê yanî heko min gote te mijîlank tu dizanî ev e mijîlank in tu şey ev mijîlanka min te xwendî bere xedê. Çend şi'reka dibêje ez ji nav çavî û mijîlankê nederketîme. Xir wêne ne. Min sed wêneyê wênekî da çêkirî. Yanî ser biriyê te û mijîlankî û min ew çav kiriye behr û min keyf tê de çêkiye, şer tê de çêkiye. Yanî ez her wekî filmekî sînemayî tu di xurfekê bi tinê ve yanî dinyayê xirab kê. Ev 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 e bes çavekî de hezar wêne bes mijîlankê de mijîlank û çavî de. Yanî ez ne derbas bime çi erdê dîtirê. Êdî wêne zorê giring e. Ez gelek giringî jî wênê şerî de. Belê. Gelek caran ser behsê wênê te behsê mijîlankê kir. Gelek cara şêwekar jî Belê. Kivalan çêdikin. Tiştekî heye dibêjinê portrê. Portrê ê. Te te bi wê teknîkê nivîsandiye. Belê min yanî ji hevkuna bên ji heza xwe bû ew ê bes berxedê min muhawle kiriye muhawle kiriye. Rasta çav pîçek e bes ku tu hizir ke gelek tişt tê de. Meselen biriyê li hinda min birî kiriye çiya û çav kiriye behr û ev hemî wêne ne. Yanî wêne li dîfêney min ku bên wêne dîfêney çêkiriye. Belê. Cenabê te ji bilî şi'rê te hindek arezûyê dîtir yê te yan hindek piyavê dî de kar dike. Êk ji wana Tu ekterî, akteriyê û şan û geriyê û evan evan tewerên heyî dîtir di jiyana te de. Bûne handan tu bêhtir şi'rê pêş bêxît yan jî tu mijîl kirîne. Xwedê ya bi rastî ez pitirê mijîl kirîm. Yanî tu zanî çawa ne heke li vê gavê tu pênc şeş kareka pêk veke êdî heko navên yê gelek de te ber dase ihtimale tê radê wîn te asê kurd e dibêjin. Belê. Êdî min hezêt min berî serhildanê gele bîn. Yanî em tenzîm bîn, em rêxistî bîn, me kurdayetî û me wextê Xwedê ez dayn em ê rebîn û top pindav serê me dipeqîn. Wextê tu biçî. Gunda wextê ez biçî. Em ê tu vî waqî da mamêd min û mavên min û mirovêd me hemî pêşmerge bîn û gundêd min bîrayêd me sê çar cara hata sotin çend hatin dagî berdenê em da Ev vê kevin û revin el revê xwedê ez ê dayîn. Dîmayê ez da miha bi dekom hindî min veîz bî xalê min çû ez îdam. Yanî em ê di vê jiyanê de. Qumbele peqin û karwanê revê em ê direvin, ez xwedê wisa yê dayim. Û di nav nav kurdayetiyê de li gund de jiyana gund de wel me kir êdî em hema çi bikin wextê hikmetê yanî wek tehedî wek ew me êdî dest avête me hozan nivîsî mecal çêbî tîpa şana şoreşvan ve hebî hingî wextî ez çûne gel koma şoreşvan û me mesreha hingî mesrehek di me tu wextî de berî serhildanê kirin pişt serhildanê Êdî em çûne karê şanoyî jî min gelek kirin. Piştî drama televîzyonê karê ekteriyê me kir û ser hindê re min tiştê zaroka nivîsîn û Te şerê zaroka jî nivîsandiye? Şerê zaroka min kêm şerê zaroka nivîsîn min bi xwe gelek nivîsîn. Bes min qewî gele belav nekir. Yani hindekî wisa li Sigore li cerîdekê li micellan de cam belav kirin. Bes min gele bi xwe nivîsîn. Min dîsa keltûrê zaroka min gelekê ser şûrkî min belav kirin cerîda Salê 84ê min gelek tiştê folklorî lêk da da pîlejna da kina heyranok û stran. Ew strana kinê bareke min li micelet beyan ew micela beyan hingî derket. Hindek tişt wisa tiştê keltûrî min gelek nivîsî. Heyranok ku dibêjin ev tiştê tu wisa nîne gotinên mezin a tiştê wisa me hingî dinivîsî û me belav dikirin. Êdî li ber hindê min şiir jî dinivîsî. Ez hatime nav Koma hunermenda min gel hunermenda jî şin hata bi gava ez li hemî tişta berdewam im yanî ez nivîsim. Ez texsîrê nakim bes ihtimala hind ev çend saleke piştî ev tiştê elektronî û Facebook û Messenger û Viber û ev tişta derketîn em pitir xwe va tişta ve min jî dikin heqîqet. Belê. Mamosta eger em behsê Şairî û xwendevaya bike. Belê. Bi dîtina cenabê te. Belê. Şair divê çi biket? Da bişê bi tiriya xwendevayan û xwe kom ket yan xirve ket. Xwedê şair êdî tu zanî her ku dibên her hindek heş curekê hozanê dike. Hindekê tên hozanê hîtafî dixwînin ew xwe Bo minasibekê diçît şerekê xwînît xecela hejê diket. Bes kîşke ew şerîha heku dibên sada ye. Meselen ihtimale dê hozaneka pêşmergekî bêjit an dê welatî bêjit bes eleniye û mihrecaneka şeiriye û dê gele birader me tên me rêz be zîrekin û gele ew in jî bes Ya hîtaf ya dê du sê mihrecaneka çît an du sê ew medrese ihtimale şerawî gelek asada çi tê dayîn tem dî tind meşhûr bî dihokê qirê dengê xwe dane wekî gelek hindek temsîla jî dikin yê ticarî ne çi tê dayîn ne bes tiştê komedî ne kenî ne ew xwe çi îstîfade dikin ji xirabiyê zêdetir bes te hindî dibî berniyaz bî berniyasînî bes ferq e an te hindî stranbêjekê Filiklorî, ew xwe ne stranbêjê filiklorî ye. Hema xencereke ber xwe xwe ew kir xwe meşhûr kir ew xwe stranê eslen nizanî. Êdî hozanê yê teng welahî ne hind meşhûr in. Ne meşhûr in bes hozanvanê gela mezin in. Mîna gelek hozanvanê mezin me teng Abdurrahman Mizîrî, Muhsin Qoçan, Arif Hîto, Şukrî Şabaz. Ji ev guneha kê ye? Ev guneha kê ye? Ev guneha xwendeva ye. Xwendevayê me rastî berî serhildanê xelkî pitir dixwend. Berî bi zemanê berê êkî şada şeşê îptîdayî heba ji vê gavê ji talibekî kuliyê pitir dizanî bixwîn tu binivîsî tu xem dixwar kitêb dixwendin. Em piştî serhildanê me xwendeva nemaye. Rastî jî yanî êk çar pertûka naxwînî. Ma dê çi xelfiyeka seqafî nîne yanî heku nabêjin Heku ma vê Kurdistanê berhemekê zorê edebî yanî hin heku nabên xamekê mezin em hemî Kurd tê de şûr kin xilas nakin ji ber hindî karesatê bi serê me hatî, hindî me tehda dîtî, me nexweşiya dîtî yanî spêde heta êvarî em filmê sînemayê û şanoyê û edebiyatê û çîrokê em şên bes ji du gundê Kurda çêkin. Va hind qeder enfala vê tehdayê hemî zulm û zordariye Filmê sînemayî tê de çîrok û keltorê Kurda kesê hindî me nîne. Yanî me hind keltorê Kurdiyê hey bi şev û roj dinya jî bête herî me em xilas nakin bo hemî tiştêt edebî. Me xame hey bes me xwendeva nîne em bişên evî va stranê di berê va çîrokê di berê bikene filmê sînemayî me ne ew îmkaniyat hene ne me ew ew Mesele edîbekê wisa zîrek heye ku bişêt yanî hind xwe bixwînît. Ecnebî ez dibêjim heku çi nebît rojê şîna em du saeta binivin ew Du saeta dixwînin. Du saeta bi xwe dixwînin. Hema pisyara yekê kurd dibike. Bêje dê bêjî ewel em Kurd rastî em gela heş xewê xwarinê dikin. Her evê gavê çê tu pisyar jê bikey bêjiyê bêjiyê tu çi dikey wellahî dê bêjî filan darê el ber sîbera wê nûstim sîbereka hinda xweş bî û min goştekê law jî xwar. Yani heş xwarinê û sîber navê dipa min filan filan darê ema bi xwe Şûlekê dikir. An ber wê sîberê min kitêbekê dixwend. Yanî xwendin em gelek lawazim xwendinê. Xwendinê em hemî piştî vê înternetê ev ê qewî em xwe jî xwedê vê gavê bizanim rojê dixîreke ser rêzka bixwînî. Berê ez çiyam çar kitêba rojekê bixwînî. Berî serhildanê û piştî serhildanê ji fetrekê. Ez vê gavê xwendin rastî ev mektebe hemî tijî kitêbên ku kî tê dixwînî. Viya vê gavê ev ev dest xelkî nekediba. Vê pertûkxanê rojê ihtimalê lay kuliyê hewceyî behsekî bê bixwe tiştekî be te ku kî tê tilbêrê istiraheyê û cihekî xweş û bixwe bixwînî tu berê te'da ber fanûska xelkî gelek xwe. Belê. Mamosta tu li çi corê rastiyê û ciwaniyê digerî di sefer û geşta xwe ya şerî de? Xwedê ez xwe dibêjim Caniyê xwe ji kirêtiya ji hemiyê kirêt be. Caniya ku tu hez kî caniya tê de heye. Tu çê bixwe caniya jî çê ye. Felsefe. Ev e meymînkekê bîne bêre xet dê lê dacirê. Geleka kirêt ama ne bes mirov seht ket hez ket çit be xedetê bînî yanî wê kirêtî caniya ku tê de. Gula hey geleka cane bes tu ber re çi xwe tu nabe xedeyê jî. Bes ya hey bişkûşkeka biçîk e mirov şêt têr bêhnê jê sar ket. Canî ez xwe gelek hez caniyê dikim. Canî Em her tişt e. helbestekî bixînin canî tê de hebî. Yan jî ka tu çi helbestê bo me hilbijêrî? Şilqê pêlêt eşqa te da navenda singê min mîna kurha hedada peloxêt agirî jê çin. Hizirê di vîna te de dewletbûna min de bûyne pelgaskeka sor rojê 15 de xiv birîna min dikevin hey mil hema birîna roj nîne li wîstîgehê dewletbûna çavê te çaverê nebim hîç carekê li vê sozê peşêman nabim û pişt û pişt navegerim heta çavê te de dinivim û aram dibim. Belê. Belê. Gemî van û gemiya xwe bizivirîne, pêşiya te deryaye bê bext û derewîne. Tu me û xwendevayên xwe di ver şi'rê de tu me beriv kî ve dibet? Bêjît gemî van û gemî van û gemiya xwe bizivirîne, pêşiya te deryayek û bê bext û direwîne. Bi zivrok û gizî te ye mercit xizimşûra ne li wê ve ne. Hay ji xwe hebe, eger rast e tu mîrzayî, tu memê singê zînayî, tu qaremanê çîrokê duhî û evroyî. Belê ew jî rêka hat û baya te ye, gemîvan û gemiya xwe bizivirîne. Heyvê bi xwe bike nîşan, beref rojê here, derdê kala mamê te jî her ew derd e, şîrê şêran e di meşka şêra de dê here şîrî ji me jî rabîne, ava heyatê ye, ava jiyanê ye, da em jî vejîn gevîvan û di bextê te me, beref ronahiyê û tenahiyê û aştiyê here gevîvan û di bextê te me. Rast û dirust her re. Belê. Dest û hestê te xweş be mamosta. Zor spas. Tilova Hizra. Belê. Tilova Hizra sala 2007 te çap kiriye. Belê. Ew dîwana te ya Belê dîwana min te piraniya helbestê xwe li wêrê kom kirîne. Xwedê gelek min min viya ez hinde helbestê Min gelek helbest hebîn berî hingî û piştî hingî bes min min hindek yê berî serhildanê û hindek jê piştî serhildanê û yê ew min got bila li gelek bin ev ê berî serhildanê ev ê piştê wekî yê ku din kene dixwîna êdî ema min navî de înayne xwe Heker geleka piçek ew rexne bî got tu da weke dîwanek te hebîn da yê dîjke dîwanek bes hema min li gelek înan bar û dox jî piçekê hingî Kitêb ew pare bî, parekê mezin çi kesê ji xwe li mirovî nekire xudan me me ji berîka xwe ji heqê palatiya xwe yê çêkirî. Belê Seyda ege ez domahîk pirsyar cenabê te Belê. Bi bi dîtina cenabê te. Belê. Şi'rê. Belê. Şi'rê rolê xwe gêraye di civaka me de. Xwedê xelk gele hez şi'rê diket. Ez nabêjim gêraye bes fi'len gele tişt hozanvanê me yê wekî Cizîrî û Ehmedê Xanî û hemî va hozanvanê di berî yanî pêşwext yanî hemiya Nesîhet li Kurda kirîne, hop kene, hop kene û gelek tişt me îstîfade lê kiriye. Gelek tişta jî me guh xwe nedaye rastî. Me heta vê gavê jî reyê to îhtimala em her mecbûr in bizivine ser reya wan. Meselê gotiye ku di nekujin, gotiye birayê têk bin, gotiye tifaq bin, gotiye Ê ku di bigirin dahîm serkevin, gotiya tamayê neken, çeteyê bo xelkî neken, heko hîn Kurd êk bin, xelk Ehmedê Xanê me gotiye ku em êk bin xelk dê bine xulamê me, yanî ew dê xulamê nîv me ken. Yanî gelek nesihetên me kirîn û fi'len yanî yê gêray û heta nûke berê jî melayê me yê ayînî, Yanî hem pitir hozanvan bîne û hozanê heta no kej dewrê xwe heye û namînî kîja hozan. Mamoste ez di gelekî spasiya cenabê te bikem ku tu vê xelekê mêvanê bernamê aso bû eger te peyveka domayekê jî hebî. Wala ez jî spasiya hewe dikem. Pê xweş bîne em hatîne bernamê aso spasiya taybet te û bernamê te dikem. Bînerên hêja bi vî awayî em gehiştin domayeka vê xelekê. Heta em û hîn û dîdareka dîtir bimînin şad û bextewar. Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Ya tivengê bersiva namêt min bide. Van şêrê tu nabezin.